xwe re carekî dî li vê sahê em nû dikin. Bi rastî tîrmeh kes nikare derbas bike bêyî ku çend axaftina li ser çalakiya dîrokî ya bêhempa ya ku sînor ji siyasetê dijmin re hemberî tekoşîna me danîn derbas bike. Îdî pêşengên PKK ê ku di zîndanên dewleta Tirk de berxwedanekî mezin, nû, çalakîkî dîrokî ku dinyayê hemûyî de pêk nehatî derxistin pêş. Bi vê muadelê re jî ev îsbat bû. Îdî dijmin çiqa xurt bê, çiqa hov bê, çiqa faşîst bê, îradeya gelê me hemberî wî na wê karibê li ber xwe bide û wê karibê ji mirinê jî jiyanê biafirênî. Îdî piştî çalakiyên mezin ê di 82 de zîndanê Amedê de îdî me ji faşîzma dewleta Tirk re me ev got, ji niha û şûn de wê mubadera jiyan û mirina me di destê me de bê. Jiyan, dema ku werê xwestin em jiyan bikin, em ê tehdîd bikin li ku em jiyan bikin û di kîjan demê de. Û heger werê xwestin mirina me ji bo jiyanê, dîsa wê mubadera wênakê di destê me de bê.